Dem baş, xwendekarên hêja û delal, hêvî dikim ku hûn tev di baş bin. Ji xwe ez mamosteya we ya zimanê kurdî, mamoste Darî Xelîl im. Îro waneya me ya refa heştayê. Hêvî dikim xwendekarên me ku hûn jî pirtûkê xwe ser rûpela 50 vekin. Xwendekarê me hêja, îro waneya me waneyeke pir giranbuha ye. Li ser rexne li ser rexneyê yê bi giştî, her wiha li ser rexneya li ser perwerdeyê ye. Ka em ê çawa rexneyê nas bikin destpêkê, piştre em ê çawa karibin perwerdeyê rexne bikin û em hevrûkirinê di navbera rexne perwerdekirina baş û a nebaş jî çê bikin. Ji xwe xwendekarên me hêja her dem pêwîstiya me bi rexneyê heye. Hem rexnedayîn wekî kesayet em çawa xwe rexne dikin, her wiha mirov kesên pêşberî xwe çawa zî karibin wî rexne bikin. Ji xwe em wekî destpêk mirov ji xwe vi dike. Dibe ku her dem mirov di navbera rexnedayîna xwe de be. Yanî mirov roja xwe her şev berî ez razîm, serê xwe dêm ser bi elîfa xwe, ez xwe dinirxînim ka îro min çi kir, min çi xerab kir, min çi baş kir, ew tiştê ku min kir ka alî wî qenc çi bû, alî wî xerab çi bû, her wiha gerekî min çawa kiriba û min çareseriyê jî spêr datînim, ev giştik dibe rexne yan jî nirxandin. Her wiha piştre tu karî rexneya xwe bike, rexnedayîna xwe bike, tê bêjî çi, wela gerekî min ev nekiribaya, evaya çewt bû ev karê min, ev liv û tevgera min gerekî bi vî awayî ba wê bêhtir zelaltir baya. Her wiha ji bo ku ez karibim hevalekî xwe yan jî bûyerek çê bibe, hevalê min ketibe şaştiyekê de, ez ê karibim wî hevalê xwe rexne bikim. Ji xwe rexne xwendekarên me yê hêja nayê wê wateya ku ez hevalê xwe şaştiyê wî, kêmaniyên wî bînim ber çavên xwe. Yan jî çi şaştî û kêmaniye di hundirê pirtûkek wêjeyî de be, hundirê zanistekê de be, hundirê şanoyekê de be, ji xwe çi beşên wêjeyê hebin yan jî beşên zanistî hebin, her dem perçeyek jê rexne heye. Yanî her dem jî rexnevan hene ku wan rexne dikin. Lê wekî têbînî em her tim çi têxin bîra xwe de ku rexne bingeha avakirinê ye, ne şikenandinê ye. Gava ku ez hevalê xwe rexne dikim, ez wî ava dikim, ez wîna ji şaştiya dûr dixim, ez wîna tînim ser riya rast. Te nas kir wê çawa? Her wiha gava ku ez bixwazim tiştekî hevalek xwe be yan zî ez tiştekî rexne bikim, dibe ku ez wê mijarê baş nas bikim. Ez baş hevalê min tevgerê kiriye ne baş e, ez nas bikim bê ew hevalê min çima ew tevgera ne baş kiriye, çi hebû, çi bû sedem ku ew tevger ne baş kir. Her wiha piştre ez çareseriyê jî bibînim. Ne hema ez rexne bikim. Ez rexne dikim te û ez çareseriyê jê nabînim. Wek îro ro em dibînin ku ser asta Rojava û şerê ku li ser me diqewime ku her yek derdikeve ser televîzyonê û rexne dike û ev vî rexne dike û ew vî rexne dike lê hema bi eynî rexneyê re ji çareserî tune ye. Ji ber vêna jî tu encam ji wê rexneyê re tune ye. Gava ku ez bixwazim tiştekî rexne bikim dibe ku ez çareseriyê jî pêr bînim. Temam? Ji ber vêna jî rexneya li ser perwerdeyê aneka xwendekar anî ji tecrûbeyekê pê re derbas bûye. Ji xwe ew tecrûbe bi hezarê sala bi bi mirovan re qediyaye, derbas bûye, ew aniyê ziman û ji me re nivîsandî ev tecrûbe ye. Ku di navbera yanî nirxandin di navbera perwerdeya baş û a kirêt çêkiriye yan jî a nebaş çêkiriye. Perwerdeya baş ew perwerdeya ku ji bo avakirina civakê tê bikaranîn. Ji bo ku ez karibim civakê pêş bixim, ji bo ku ez karibim mirovan pêş bixim, ew perwerde ji bo wê ye. Lê perwerdeya a nebaş çi ye? Ew perwerdeya ku desthilatdar û dewlet bi xwendekaran perwerde dikin. Li gorî hişmendiyên xwe. Ji ber vêna jî kesên xwendekar em dibînin ku eynî hişmendiyê racênê. Gava ku kesekî xwendekar e hema tiştekî dizane, kesekî ê nexwendî bi çavekî pir kêm lê dinere. Enî ne bi çavekî bi dilnizmî yan jî bixwaze wîna jî fêr bike û her dem jî em bînin tiştê ku dizane ji xwe re dihêle. Ti carî wî tiştî rasterast nagihîne civaka xwe. Ji xwe evaya giştikî em dixin bin çav de bê çawa perwerdeya şaş heye. Perwerdeya rast ew perwerdeya ku bibe têkeve bin xizmeta civaka xwe de. Ji xwe xwendekarên me hêja em karin aneka bixwînin jî gelek xal bi rastî di hundirê waneya me de hene. Xal bi xal em ê bixwînin. û em ê pê re jî şîrove bikin. Rexneya li ser perwerdeyê. Rexnekirina perwerdeyê mijareke girîng e. Perwerde kîjan bi kîjan rêbazî were dayîn encam jî ser wî rêbazî tê girtin. Eger tu bi çi bi rêbazî perwerdeyê didi xwendekara dê encama xwe jî eynî wekî wê rêbazê ku tu didi tê bigire dest. Mirov ji her awayî perwerdeyê re Dikarin bêje perwerde. Yên xwendekar û rewşenbîr bi kîjan awayî di nava civakê de li xwe dinêrin? Kesên xwendekar û rewşenbîr bi kîjan çavî li yên nexwendekar dinêrin? Ji xwe ev gelek pirs in, kesên rexnevan van pirsan berçav digirin ji bo ku karibin em bêjin mijara perwerdeyê binirxînin her wiha piştre kare em divê ku tu wê mijarê baş binirxîne tu baş erîniyê wê û nêniyê na nas bike ji bo ku tu karibi îca wê rexne bike her wiha piştre tu çareseriyê jî jêr bibîne. Li gorî van pirsan hinek kesên perwerdeya xwe li ser bingeha hişmendiya dewlet û desthilatdaran dibînin kesayeteke li dijî civakê pêş dixe. Encama perwerdeya şaş a ku kesayeteke li dijî di civakê pêş dixe, encama perwerdeya şaş a ku li dijî xwezaya civakê ye. Ji wan kesên desthilatdar ên ku berjewendiyên xwe li ser hemû nirxên mirovahiyê digirin dikeve holê, derdikevin holê. Yanî gerek em nas bikin ku herdem li gorî xwezayê em tevbigerin, Gerekî hemû kar û xebatê me û perwerdeya me li ser avakirina xwezayî û civakê be. Ev aya jêr dibêjin perwerdeyeke xwezayî. Lê hema gava ku her kes li gorî berjewendiyên ê desthilatdar yan jî berjewendiyên xwe kar bikin em bînin ku her tişt yan jî tiştên şaş derdikevin holê. Saziya perwerdeyê li gorî hişmendiya xwe. Sazûman kirine. Ên di wê perwerdeyê de derbas dibin taybetmendiyên wan kesên desthilatdar û dewletparêz digirin. Ew kesên wiha xwe li ser civakê dibînin, xwe wekî zeviya xwe li civakê dinêrin. Yanî em bînin ku bi rastî belkî ev di demê borî de ev tişt hebûn. Yanî kesekî ku xwendinayî astek bilind bû, dema ku derbasî hundirê civakê dibû bi çavekî li kesê derdora xwe dinerî, bi çavekî pir kêm li wa dinerî. Lê hema li xwe dinerî asta kê û ez gelekî bi ser we de me û gelekî asta min ji a we bilindtir e, bi çavekî pir mezin li xwe dinêrî. Ne civakî ne, civakê paşketî, hov, nezan û kerî dibînin. Ji xwe kesên nexwendekar weke mirov jî nabînin. Li derdora xwe bi çavekî biçûk dinêrin. Xwe di ser her tiştî re dibînin, sînorê ez eziya wan tune ye. Ji ber ku her tiştî bi awayê heyberî bingeh digirin. Têr nabin ez ez ezetiyê dixin pêşiya hemû nirxên civakî. Weke kevneşopî, tore, nirxe nirxên exlaqî exlaqiyên kev dibînin dibînin û dibêjin pêwîst e ev bên derbas kirin weke serxweşan ji xwe hez dikin. Yanî hemû adat û teqalîdên me Ku awaya ji xwe bingeha dîroka me yê, bingeha civaka me yê, gerekî bêhtirî wê ne em xwe li wan bigirin, lê hema ji xwe em nabêjin adat û teqalîd yan jî tiştên kirêt û nebaş di hundirê civakê de, lê tiştên baş hene, gerekî em xwe li wan bigirin, lê hema ewana bi çavekî medeniyetê li xwe dinerin, bi çavekî pir mezin li xwe dinerin, Li wê civaka xwe bi çavekî biçûk dinêrin, dixwazin ku ev kevneşopî û ev tiştên me û ev tore û tiştên me yê ku hebûna me didin diyarkirin, va tişta gişa ji holê rajênê. Dibêjin cîhan li dora me dizîvire, jiyana wan li dijî gotinên wan ne tenê bi kesayeta xwe dihizirin, pêşketinên pêşketinê bi çend gotinên zimandirêjiyê digirin dest, zimanê wan zimanekî ezok e. Yanî gava ku em bînin bîra xwe xwendekarên me, yanî gava ku mamoste berê derbasî bû ji xwe mamoste pêşeng e, pêşenga civakê ye. Gava ku derbasî cem xwendekarê xwe dibû bi gotinên kirêt û nexweş bi xwendekarê xwe diştexilî, zimanê wan zimanekî ezok bû. Her tim ew xwendevanana em didîtin ku xwendekarên şikestî ava dikirin ne xwendekarên yanî em bêjin ji xwe bawer yan jî xwedî fikrên azad ava dikirin. Ji derve wekî xwendekar û rewşenbîr tê dîtin lê belê hundirê wan vala ye. Zanistê ne ji bo berjewendiya civakê ji bo berjewendiyên kesayetî fêr dibin û pêş dixin. Qaşo li gorî wan asta pêşketinê diriya dîplomeya zanîngehê re derbas dibin. Yanî ew e dibê qaşo vana dîploma a zanîngehê kir. Dîplom wek bawernameyê asta herî bilind a xwendinê ye. Bêguman xwendekar rewşenbîrên me yên giranbuha ku hemû xwendeka yan jî xwendekariya xwe ji bo berjewendiya civakê û gelê xwe bi kar tînin ji bo pêşxistina civaka xwe heta asta Pakrewaniyê jî diçin hene xwendekar û rewşenbîrên vî awayî pêşeng û nirxên civakê ne. Yanî em karin bêjin kesên ku wekî rewşenbîr yan jî wekî zana yan jî wekî xwendekar in di hundirê civakê de hene ewana kar û xebatekî bêhempa dikin em karin bêjin ku ewana digihêjin asta pakrewaniyê. Kawa çawa ku em bêjin pekrewanên me hene ku li dijî dijmin şer dikin û jiyana xwe ji dest dixin lê eynî ev jî kes in mamoste em bêjin yan jî rewşenbîr ku kar û xebatê wa ji bo avakirina civakê wa ye eynî ew jî digihêjin asta pekrewanan. Xwendekarên me hêja wekî ramana bingehîn em karin çi bigirin dest? Ji vê waneya xwe em karin bigirin ku rexne û rexnedayîn bingeha avakirin û sererastkirina civakê ye. Yani di riya rexne û rexnedayînê him em civaka xwe ava dikin hem jî em sererast dikin. Rexne û rexnedayîn bingeha. Avakirin û sererastkirina sererastkirina civakê ye. Ji xwe hem kesayet jî hem civakê ye. Wateyên peyvanê ku ne zelal bûn xwendekarê me hêja, rewşenbîr, ronakbîr, jîr û zana. Sînor tê wateya dixûb, ez ezî kesên tenê ji bo xwe dihizirin, qaşo em bêjin xwedê giravî, gava dibê qaşo em dibê cê bê xwedê giravî, dîplom yanî bawername, zanîngeh, zango yan jî asta a herî bilind ji bo xwendinê ye. Xwendekarên me hêja em aneka bên pirsên xwe çareser bikin. Pirsa me yekemîn dibêje, Divê em çawa nêzî kesên nexwendekar bibin? Divê em bi dilnizmî nêzî kesên nexwendekar bibin. Divê em bi dilnizmî. Nêzî kesên ne xwendekar bibin. Nabe ku ez xwe li ser wana bibînim, na. Dibe ku em bi dilnizmî nêzî wan bibin û wana bêhtir karibin fêr bikin. Erk û berpirsiyariyên xwendekaran li hemberî civakê çi ye? Ji bo civaka kar bike û ji bo civakê kar bike û armanca wî pêşketina civakê be. Yanî gerekî ji bo civakê kar bike û armanca wî jî pêşketina civakê be. Ji bo civakê kar bike. Û armanca wî pêşketina civakê be. Ev rol dikeve ser kesên xwendekar. Kîjan xwendekar dibin nirxê civakê? Kesên ji bo pêşxistin û avakirina civakê kar dikin. Ew kesana dibin pêşengê civakê. Kesên ku Kesên ku ji bo pêşxistina civakê kar dikin. Ew kesana dibin wekî pêşeng. Temam xwendekarê me hêja, em anaka bên ku gelo ev waneya me li ser bi çi awayî hatiye nivîsandin, ji xwe ew cerbandin e, lê hema ew cerbandina me çi bû li ser rexneyê bû. Rexne çi ye û taybetmendiyên rexneyê çi ye? Ji xwe di hundirê waneya xwe de jî me şîrove kir, lê hema em karin cardî jî dubare bikin. Rexne ji nivîsên ku berhemên wêjeyî û pêşeyî hûrkolîn dike, yanî lê lêkolîn dike, wê dinirxîne. Aliyên wê yên serkeftî û binkeftî jî diyar dike. Yanî nabe ku hema ez wêna aliyê binkeftî tenê na. Aliyê serkeftî jî ez nas dikim û aliyê binkeftî jî ez nas dikim. Ji bo gava ku ez karibim wêna rexne bikim, ez zanim bê ji bo çi ez wê rexne dikim. A dîtir taybetmendiyê rexneyê. Ji bo ku ez karibim tiştekî rexne bikim sê xal hene dibe ku ez ber çavê xwe derbas bikim. Parastina rastiyê divê ku herdem gava ku ez bixwazim tiştekî rexne bikim divê ku herdem ez rastiyê biparêzim. Nabe ku ez rexne bikim ku tiştekî ez wî dûrî rastiya wê nabixim. Divê ku ji bo pêşketin û rastiyê ez wî kesî yan ji wî tiştî rexne dikim. Nêrînên rexneyî yên kesayetî. Dibe ku kesê ku rexne dike nêrînên xwe yê rexneyî jî bide diyarkirin. Yanî ne nêrînên hema em bêjin bi giştî lê nêrînên xwe yên kesayetî jî diyar bike. Nêrînên çareserkirinê a dawî a herî girîng e di rexneyê de. Gava ku ez bixwazim tiştekî rexne bikim divê ku ez çareserkirinê jî pê re binivîsînim yan jî pê re Bêjim, ji bo ku kesên pêşberî me tê bihizire û nas bike bê ewaya kesê ku wî rexne dike ji bo avakirina wî, ji bo serrastkirina wî ye. Em bên ser rastnivîsa me xwendekarên me hêja, îro rastnivîsa me ew jî nîşanek e ji nîşaneyên xalbendiyê ku kevanek e, ji xwe kevanek bi gelek awayan tê nivîsandin lê hema di waneya me de bi di awaya teyê tenê hatiye zelalkirin. A yekê gotiye, Agahiyên 100% pêwîst e di nava kevanekê de tê nivîsandin. Yanî hevoka ku min nivîsandiye, agahiyên min xistine hundirê wê hevokê de ku ez nenivîsînim jî tu bandorê li hevokê nake lê ne sedî ew agahiyana pêwîst e. Wek mînak hevalên me. Hogir, Şêrîn û Delal hatin. Ez karim bêjim hevalên me hatin. Ne pêwîst ez navê wan a binivîsînim. Lê dema gava min navê wan nivîsand ev agahiyeke zêde ye, ne 100% pêwîst e. Min xist navbera çi de? Min xist navbera kevanekê de. Her wiha ji bo çi jî tê bikaranîn? Ji bo hemwateyan jî tê bikaranîn. Ji bo ku ez peyvekê hemwateya wêna binivîsînim, Piraniya wê di nivîsan de ev tê bikaranîn wek spî gewr, hin ji me dibê spî hin jê dibê gewr. Ji bo ku ez karibim her du wateyan zelal bikim ji xwîneran re, ez spî jî datînim di navbera kevanekê de hemwateya wê jî dinivîsînim ji bo ku bêhtir mijara mirov zelal be. Xwendekarê me hêja ji xwe em gihaştin aneka rêzimanê me. Rêzimana me li ser qertafên tewangê ye. Ana em ê qertafê tewangê baş zelal bikin, bê çi yê tewang e, her wiha ji çend beşan pêk tê û her yek taybetmendiyê wêna çi ye. Rêziman. Qertafên tewangê. Çi yanî qertafê tewangê û çi yanî tewandin? Tewang guhertin e. Yanî peyvek guhertinekê digire ser xwe. Ew guhertin ji bo çi ye? Ji bo mêjer û zayenda wê peyvê ez nas dikim. Yanî peyvek guhertinê digire ser xwe. Guhertin di riya tewangan re çêdibe. Em bêjin ew qertaf in ku bi peyvan ve tê nivîsîn, bêjer û zayenda wan bi me dide nasîn. Ew qertaf in bi peyvan tên yan jî bi navan ew peyv bi taybet nav in ha. Bi navan tên nivîsîn. Û mêjer, mêjer yanî çi bû? Yekjimar û pirjimar û zayenda wan diyar dike. Diriya çi re? Diriya tewangê re yan jî qertafên tewangê re em karin bêjin ku zayend û mêjera wan dide diyarkirin. Ji xwe qertafên tewangê di nava xwe de jî dibin du beş. Di nava xwe de dibin du beş. Qertafên tewangê dibin du beş. Qertafên tewangê dibin du beş. Qertafên ne binavkirî yan jî binavkirî û qertafên ne binavkirî. Ê binavkirî çi yê û ê nebinavkirî çi ne û em ê mînaka jî bînin û zelal bikin. Qertafên tewangê yên binavkirî. Yanî tiştek ne binavkirî ye, nenaskirî ye, em bi diriya qetafên binavkirî de em wina didin naskirin û em mêjer û zayenda wan jî diyar dikin. Bêrîvanê Na destpêkê em ê wana zelal bikin xwendekar roj were piştre em ê mînakan bidin we. Ê î an her yek ji wa ji bo çi ye? Ê qertafa tewangê a binavkirî yekjimar mê. Î qertafa tewangê a yekjimar nêr. An qertafa a tewangê pirjimar. Her du zayend. Her du zayend. Yanî ji nêr jî çêdibe her wiha ji mêr jî çêdibe. Ana em ê mînaka jî bêtir zelal bikin. Xwendekarê me hêja çend mînak min li vir nivîsandin ez bi hêvî bim ku hûn jî çiqasî karibin mînaka li ser lênûska xwe zêde bikin wê bêhtir têkhandina we ji waneya we re wê bê çêtir be. Wek mînak Bêrîvanê xwarin çêkir. Bêrîvanê xwarin çêkir. Vê dikê guhertineke tî ser navê Bêrîvanê. Ne? Bêrîvanê xwarin çêkir. Di vê dikê re di riya wê nare min nas kir ku Bêrîvanê yek e, her wiha mê ye. Bêrîvan navekî ez nizam nêriya mê ye, di riya tewangê re min nas kir. A dîtir ez nanî dixwim. Ez nanî dixwim. Di vê dekê de çi ye? Ev nani qertafa tewangê a yek jimar û nêr girtiye ser xwe. Lê wekî tîbînî ji bo ê nêr car caran Ev î em da nanivîsînin wekî dawiya peyvê lê hema em wilo dinivîsînin. Nên. Yanî eva berî wêna peyva berî wêna a dinêvî de em bînin a a dirêji ew a em racirê dî em î dixin ê dixin dewsayê de em vî awayî wê tewînin. Piraniya ana kalik û pîrkê me em bînin bêla Ka nên bidime. Ne, ew gava nên dibêjî yanî ditewîne. Ka nên bidime yan jî ez nanî dixwim, dikaribê ez nên jî dixwim. Ez çûm ber çem, ez çûm ber çem. Em dênin çem yan jî bêjî çemî. Lê ez wê bitewînim ne? Ev tawange a nêr e. Ez karim bêjim li ber çêm. Ez çûm ber çê. Yanî tawanga nêr him bi vî awayî çêdibe him bi vî awayî jî çêdibe. A pirjimariyê zarokan cilê nû li xwe kirin. Zarokan cilên nû li xwe kirin. Zarokan, gelekan ne. Ev jî tewanga a pirjimar ji her du zayendare ne. Ew dibe ku nêr bin jî dibe ku mê bin jî ji her du zayendar jî tê bikaranîn. Ana em bên qertafên tewangê yên ne binavkirî. Ew çi ne? Ekê, ekî, inan. Ekê, ekî, inan. Ji xwe qertafên me yî nebinavkirî bi aliya çi çêdibin? Çilo em wan dikin nebinavkirî? Bi aliya qertafên nebinavkirî. Di waneyê me yî berê di me birin, me du qertaf birin ê nebinavkirî. Ek, yekjimar. Û in pirjimar. Ek yekjimar her du zayend bû û in pirjimar. Bala xwe em bidênê dî. Ek û in ev bi alîkariya va qertafan ev tewangên din me neme got ê yekjimar mê ye, î yekjimar nêr û an pirjimar ji her du zayendar re ew tê gel qertafên ê nebinavkirî îcar ji me re çi tê sazkirin? Qertafên tewangê ê nebinavkirî tê sazkirin. Ekê yekjimar mê ekî yekjimar nêr inan pirjimar her du zayend. Em karin îcar bêhtir bi mînaka jî zelal bikin. Hevalekî Hevalekî yan jî hevalekê ji min re çîrok got. Hevalekê ji min re çîrok got. Ne zelal e ez nizanim ew hevala min kî ye, çi ye, navê çi ye min negotiye. Di vê dekê de bes min dayî diyarkirin ku ev hevala min mê ye û yek jimar e. A pir jima a nêr û yek navê çi ye? Yek jimar û nêr hunermendekî strand got. Hunermendekî stran got. Min ne got hunermend kî ne ne bînayê ne naskiriyê ne hatî naskirin lê hema min nas kir di riya wê narê got yek jimare her wiha jî nêr e. Di riya vê qertafa a tewangir got guhertinê xistî ser peyva a hunermend di riya wê re min nas kir got yek jimare her wiha min nas kir jî got nêr e. A dîtir xwendekarê me hêja inan. Ez ê lîstokan lîstoknan ji te re bînim. Ez ê lîstok lîstoknan ji te re bînim. Ew lîstok çilo ne, çawa ne ez nizanim. Bes pirrijmar min got ez ê lîstoknan, gelek lîstoknan yanî ez ê ji te re bînim. Ew jî pirrijmarî me daye diyar kirin. Xwendekarê me hêja me nas kir rêzimanê me ser qertafên tewangê ye. Tewang çi ye? Me got ew qertaf in ku dikevin ser peyvan yan jî ser navan, guhertinê bi wan re çêdike, di riya wêna re mêjer û zayenda wan em bide nasîn. Me beşên wê jî da diyarkirin. Hêviya me ew e ku waneyeke serkeftî gihaştibû we. Serkeftinê ji we dixwazim.